Çûyîna Mîr Zeydîn a nêçîrê azadiya Memê û Zînê ji qeyd û zincîrê. Nêçîrvanê nêçîra peyvên xweş û kêrhatî wiha eşkere kir ji me re mecera û serhatî. Got. Di sala demeke xweş de rojeke xweş, dewra felekê ya serhatiya wê nexweş. Raxistoxê qederê bi hêza xwe ya hunermend, erd kiribû weke bihuşteka bi rengan dewlemend. Weke jineke xemlînok ev dinyaya kevnar a mêjîn, xemilandibû seraser wek bûkeka dilrevîn. Her yek ji newal û çiya û deştan, bûbû wek goşiyek ji goşiyên bihuştan. Bûbû bexçeyekî bihişta mezin a ebedî her perçeyek, ji kaniya ava Kewserê diherikiya her kaniyek. Her girek dişibiya tûrê Mûsa û bi ronayiya xuyabûnê diîsa. Her çemek bi xwe dişibiya ejdehayek û her şînayiyek bi mucîzeyan esayek. Her darek ji feyza nûbiharê bi tevayî ronayî dida ji nûra Xwedê. Her gulek dişibiya agirê ser girê tûr, her yek bûbû wek mêladiyeka pir ronî ya bêqusûr. Dişibiya Mûsayek her teyrekî ku di seheran de dixwend. Wek hogirek bû her tûtiyek û her qumriyeka hunermend. Bûbû bankar û her gav diqîriya her dareka xurmê û weke dara Mûsa digot, Ez Xwedê me, Xwedê. Keşok û xezal û gur û ahû. Ev qaz û quling û kew û teyhû. Kerî bi kerî diçêriyan li çiya û deştan, ref bi ref difiriyan li ciyên wek bihiştan. Bi kurtî li gora daxwaza saldemê wê hingê, fersend çêbû ji bo jiyana xweş û kêf û hengê. Dem hat ji bo ku mirov bigerin, bikin geşt û seyran û hem lawirên kûvî nêçîr bikin hem jî teyran. Mîrê ku felek jê re stixwar bû li felekê dikir ferman, got ku sibê bû nebû divê hemî mirovên Botan rabestin çek û gurz û şûrên xwe yên şimşîr, û hemî di gel me bên çolê û bikin nêçîr. Kesê ku neyê û hazir nebe di nêçîrê de, ew ê dê bimre di ben û zincîrê de. Kesên ku heta şeveqa pêşîn a ber destê sibê, amade kirin tiştên raxistinê û xurekê rê, şefeqê ku nîşanê wan da elamet, Êdî rabû di wî bajarî da qiyamet. Mêran vekirin qertal jî, bazên wek ba jî, şêran di gel xwe birin hem piling û hem tajî. Ji mirovan û lawirên nêçîrê yên wek qertal û şêr, qet ferdek nema û newesta li bajêr. Mirov û ji kedîkiriyan heta koviyan hemî heywan û her wiha zarok hem jî kesên aşvan û rezvan. Bi kurdî koma mêran ji gêncan heta kalan bi tevayî kesek nema ji wan li malan. Bû heşer û qiyamet li nêçîrgehan. Şefqet û dilovanî nekirin li bêgunehan. Ewqas heywanên kovî dikuştin, goya ku heywanên kovî qet nehiştin. Çi heywanên dirandox û revok çi jî yên fira, hin kuştî û hin girtî, hin jî ketî nêçîr dikirin ji xwe re. Wan nêçîrvanên livsivik û wan nûciwanan. Wan siwarên fêris û egît wan pêlewanan. Lawirên dirandox didirandin bi şûran, lawirên fira jî parçe dikirin bi tîran. Wan xortên cirxweş ên bejinzirav ên weke lewendan, wan siwarên hespên erebî û wan xwedî kemendan. Çovên di destê xwe da di gel gopalan davêtin gerdenên xezalan. Şêrsiwaran bi ser tîran û rimên çengî yên zorçek, xwînî dikirin pilingên belek. Ew qas xezal wan nêçîr kirin, ew qas piling wan girtin û zincîr kirin. Êdî ne dêşiyan di gel xwe bînin, tewr ne dêşiyan jî ji cî hilînin. Lawirên kuştî ji xwe re birin belengaz û xizanan, lawirên girtî bi xwe re birin mîran û xanedanan.